بەردەوامی تەنگەژەی ئۆکرانیا و شیانی سزاکان بۆ سەر ڕووسیا. Li bajarê Wanê di xwepêşandanekê de heşt pizîşk têne girtin. ئامۆژگاری کۆشکی سپی بۆ خوێندگاکان، پابەندی ڕێنمایە گشتیەکانی تەندروستی بن. Ji bernameya Kurd Connection a Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzê min Salih Demîcer bo we bînerên hêja. لای منیشەوە جاین دیلان ئیدەمەتان خۆش. لە نیوان بەردەوامی گرژیەکان لەگەڵ ڕووسیا، بەڕێوەبەرایەتی بایدن هۆشداری دەدات لەوەی کە فرەتر لە 100,000 سەربازی ڕووسیا بە درێژایی سنووری ئۆکرانیا شیانی هەیە لە هەر ساتێکدا پەلاماری ئۆکرانیا بدات. پەڕەشووتوانانی هێزی 82 ئاسمانی ئەمریکا لە پۆڵاندا دابەزین وەک نیشانەیەکی پشتیوانی لە نێو هاوپەیمانانی ناتۆ لە دەمێکدا ڕووسیا لەسەر جێگیرکردنی هێزی زیاتر لە سنووری یۆکراینا بەردەوامە. هاوبەشیکردنی نیشتیمانی ئێمە لە پۆڵەندا نیشانەی هاوسۆزیمانە لە گەڵ هەموو هاوپەیمانانمان لێرە لە ئەوروپا و هەڵبەت لە ماوەی ئەو دەمە دڵەڕاوکێیەدا دەزانین کە پێکەوە بەهێزترین. بە گوێرەی وەزارەتی دەرەوە، بێجگە لە ناردنی لەشکری ئەمریکا بۆ هاوپەیمانانی ناتۆ لە خۆرهەڵاتی ئەوروپا، واشنگتۆن 650 میلیۆن دۆڵار کۆمێکی بۆ یۆکراینا ناردووە کە ئەمە زۆرترین یارمەتییە تا ئێستا بنێردرێت. حکوومەتی یۆکراینا ئەگەری هێرشێکی لەلایەن ڕووسیای بەهێند نەگرتووە، وەک کاربەدەستانی هەرە باڵای ئەمریکا دەڵێن. پێمان وایە ئەگەرێکی زۆر ڕوون هەیە سەرۆکی ڕووسیا دەستووری هێرش بۆ سەر یۆکرانیا بدات، دەکرێت چەندین شێواز بەخۆیەوە بگرێت، بەڵکەم سبەی یان چەند حەوتوو بخایەنێت، پوتین بە ناردنی هێزی لەشکری خۆی لە دۆخێک داناوە بتوانێت لە هەر دەمێکدا کردارێکی هێرشبەرانە بۆ سەر یۆکرانیا ئەنجام بدات. ئەو ڕاوێژکارە گوتیشی، ئەگەر ڕووسیا بوارێک بۆ کەمکردنەوەی گرژییەکە هەڵبژێرێت، ئەمریکا خوازیارە ئەمە لە ڕێگای دیپلۆماسییەوە چارەسەر بکرێت. قەیران لە سنووری یوکراینا یارمەتی بە یەکگرتوویەکی سیاسی بێوێنە لە واشنگتۆن دەدات، لە دەمێکدا ئەندامانی هەردوو پارتی گەورە ئەگەری داگیرکردنێک مەحکوم دەکەن. دۆخەکە دیارە چۆنە و زۆریش بەرچاوە. پلان و هێز ئامادە کراوە و ئێستاکە دەدوێین لە دەوری یۆکرانیایە. ئەوانە جێگای مەترسین و کاتیش گرنگە. ئەوە دەبێتە گەورەترین هێرش لە ئەوروپا لەوەتای شەڕی دووەمی جیهانی و وەک سۆلیڤان گوتی کاتەکەی نزیک دەبێتەوە. بەو حاڵەش خەڵکی یوکراینا شەمە ڕژانە سەر شەقامەکان کە بەهێزی خۆیان نیشان بدەن، بەڵێنیان دا بەرگری لە وڵات بکەن. لە چێرنۆبیل، 10 کیلۆمەتر دوور لە بیلاڕوس، پاسەوانانی نیشتمانی یوکراینا مەشقی زۆر گرنگیان بەڕێوە برد. دیپلۆماسی لە نێو ئەندامانی ناتۆ و ڕووسیادا هێشتا هەیە بۆ ئەوەی دۆخەکە دابمرکێنن. خاڵێکی سەرەکی داوای ڕووسیا ئەوەیە کە هەرگیز ڕێگا بە یوکراینا نەدرێت ببێتە ئەندامی ناتۆ کە ئەمەریکا لەگەڵی هاوڕا نییە. راوێژکارê Almanya Olaf Scholz nerîna welatê xwe derbirî li dor pêwîstiya parastina hin nehêniyên cezayên pêşbîn wek fişar da ku Rûsya girjiyên li dor Ukraynayê kêm bike. Scholz di axaftina xwe de ya piştî kombûna li gel Serokê Amerîka Joe Biden de li Koşka Spî got hevalbendên Rojavayî bi temamî amade ne ji bo cezayên pêwîst eger dijminahiyeke leşkeriya Rûsyayê li dijî Ukraynayê bibe. Serokê Fransa Emmanuel Macron li wî jî ji aliyê xwe ve pesna hevtayê xwe yê Ukrayna Vladimir Zelenski da li dor sebr û kontrolkirina xwe li beramber belavbûna hêzên Rûsî li ser sînorê Ukraynayê. Macron piştî çend demjimêran ji kombûna li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin axivî û got pêwîst e ku Ewropî hin rê û alavan bibînin ji bo karkirina li gel Rûsyayê da ku siberojeke hevbeş bi hev re ava bikin. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha bi riya Skype ji Fransayê parêzer Emran Mensûr bi me re ye. Dem baş mamoste Emran, Emmanuel Macron di kombûna xwe ya li gel Vladimir Putin de çi qezenc kir li gor xwendina we? Belê, lê roj baş hûn temaşevanê hûn hêja. Emmanuel Macron bi rastî yanî gavekî gelekî girîng kir ana yanî bê. Şaşbûna hanikê ew vê çavreşî belkî di nav hev de di nav Okranya de û di nav Mosko di rajeyê lê bi rastî ti wilo yanî bendorek mezin ti ne ji Ewropiya re ana îro ro bendora mezin gişa Amerîkayê ji ber lo yanî Botîn jî û kesê dirû tên giş dixwazin çavê wan li Amerîkayê li Washington wê çi biryarê derxe. Mosko dixwaze timî Okranya vegere bin baskê wê vegere bin destê wê na Lê ev kar nabe. Serok Macron berî du deqa jî dîsa got weke hêvî heye ev şer negê dawî şerê eskerî çênebe. Em zanin ji 2014 û 2015 şer çêbûn. Hinek erdê Ukrayna dîsa çûbû ji Rûsya re, Ewropiya wê çaxê bêdeng bûn. Yanî em Karin bên eskeriyên bêdeng bûn. Em bendî ana bê wê çê bibe di nav civata gel Almanya çê bibe. Îro ana bê de. Kek Emran yanî berî çend kêlîkan jî wek te jî behsa wê yekê kir. Macron behsa wê yekê kir ku ew ê li gel Almanya kar bikin ji bo kontrolkirina rewşê. Yanî çima di vê derbarê de çima Almanya, çima negot Amerîka li gor xwendina te? Elmanya ji bo mesela Gazê ye yanî ev xeta Gazê a di nav di nav Rûsya de û di nav Elmanya de çêdibe wê milyarê pera kontrol dike bi rastî iqtisada û ekonomîka a Rûsa. Heger ev xet bigê serî Rûs wê gelekî ji aliyê ekonomî wê gelekî jêr baş be. Heger negê serî wê xerabûnek reş pir mezin li Mosko çêbibe. Ji ber lo ev kaxetek di destê Ewropiya de gi presê bikin. û destê Almana dê giprêsê bikin li ser yanî li ser Mosko. Lê li vir jî wexta Serok Macron dibêje bi Almana re binesiqînim hepkî wilo di nav Ewropiya de xîlafatin hene bi rastî ne li cê xwe ne. Ewropî gişt ne ji alîkî de bi aliyê êvê neh taban em Ewropiya Şerqiyê dibêjin ne gelekî wilo dest dest bi yek in. Mosko li ser vê kaxetê dilîze Dixwaze gi vê kaxetê bi rê bîne gi Ewropiya hevkî ji hev xe. Ji ber ku biryara Ewropiya weke statû gidanîne ji xwe re, divê biryara wan a gişa yek bi yanî çênabi yek bê na û ev biryar here serî. Divê giş yek bin û pir in 27 dewlet. Belê ev xal zelal bû keke Emran. Yanî em eger bidin ber çavan ku em bêjin helwesta Endamên NATOyê ji alîkî de hinekî tund e li beramber Rûsya dibêjin ew ê bêjin cezayên herî tund wek li doh li ewa em bêjin konferansa rojnamevaniya Serokê Amerîka Joe Biden û Scholza diyar bû tu dibêjî em bibêjin Macron dixwaze navberiyekê çêke yan jî ew ew aliyê nermerê di vê mijarê de bi Rûsya re bike û çiqas dikare bi ser keve eger vê yekê bike. Yanî Macron îro dora xwe lêzê. Hûn zanin pê serê mehê de Macron bûyî serokê a Îttîhad Ewropî jî de û Macron li vê piştî di sê meha de întîxabatî wî hene û nefsa jî jî yanî gelek berjewendiyê ê Frensa hene jî li aliyê Okranya. Ev kar giş dibe Macron dixwaze rolekê bilîze ji heme aliya de. Lê wexta çûna wî ne ana îro ro dire wexta ki dire Mosko ya vedigere Okranya ya tê Almanya Ne bes rolekê weke serokekî Frensî dilîze, ew xwe rolekê dilîze weke sereke ji Ewropa giştî re. Ji ber lo biryara a Frensa û Elmanya wexta bigên hev, wê biryara Ewropiya bi giştî be, ne bes a Frensa tenê be yanî. Kek Emran, yanî em bibêjin Frensa li awayê leşkerî de, niha em dizanin doh dîsa Brîtanya hêzeke zêdetir şande Polandayê, li hêzên NATOyê li wê derê kom dibin. Rola Frensa di vê derbarê de çi ye? Ji awayê leşkerî de Hêzên xwe amade dike lê tenê ser asta dîplomasî kar dike Fransa. Heta ana, heta vê deqa em tê de, dizane yanî umûrê wan tên guhertin niha deqe bi deqe. Fransa ti hazirî nekiriye, Bolenda tenê hazirî kiriye. Berî nîv saetê got me hazirî kiriye milyon penaber bên cem me heger şerek çêbibe. Ji aliyê dijî de kesekî ji ji Ukrayna re çek neşandine. Û heta Elmanya refiz kir jî çeka jêr bişîne ji bo yanî wek dibêje agir bêtir Ger nebe lê Brîtanya ji wer şandin û çekê ji war şandin çekin besît in bi rastî çekin yanî ê parastinê ne ê gi hicûm bikin ya gi şerek mezin çêbibe. Ewropî ji vî alî di xweşik zanin heger şerek çêbibe wê ne Ewropa têkeve wê NATO giş têkeve yê gi NATO têkeve yê Tirkî jî têkeve yê berjewendiyê Tirkî xurt in gelekî bi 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 Rûsya re yanî wê xelelek pir mezin çêbibe ji aliyê şer jî de. Heta ana Ewropî kar dikin gi vî şerî rawestînin û ev şer çênebe ne gi eskerî yanî. Baş e, em dizanin ku em bibêjin Serok Macron wê hîn jî kombûnan çêke. Piştî kombûna bi Putin re Zelensky îro wê renge di demê di rojên pêş de hîn jî kombûna di vê derbarê de çêke. Lê tiştê balkêş ew bû ku kombûna wî ya li gel Putin doh gelekî dirêj bû. Hineka behsa wê yekê dikir ku 5 demjimêran dirêj kir. Yanî dirêjbûna vê yekê dihat di çarçoweya hewldana Fransayê de ku Rûsya em bibêjin qanî bike ku hêzên xwe vekişîne yan tiştên din berfireh hebûn. Te çi agahî di vê derbarê de hene? Ne bes Macron naxwaze bes Rûsya vekeşe ji aliyê Ukrayna de. Fransa dixwaze nerînek Ewropiya bigîne Moskow ge ev ji heqê me ye ge dewlet têkevin Îtîhad Ewropî de ge NATO xwe lê yanî silahê xwe lê deyne. Rûs ji vî alî gelkî aciz in. Rûs dixwazin timî weke ana wek Belarûsya wexta şerê çêbû ge Belarûsya ge derkeve ji bin siya em dikarin bêjin a Moskow. Lê Vladimir Putin cî de yanî de yanî derbas bû û serokê Belarûsya hişt yanî. Fransa dixwaze ji alîkî di jî bêje bê ez li vir weke Ewropiya em ê bêtir xwe fire bikin ji ber lo Berê civata xala te zelal bû zewalî birînê dikim parêzer Emra Mensûr tê ji Fransayê me re bûyî gelek spas ji bo dema te. لە ڕۆژهەڵاتی پایتەختی ئۆکرانیا کیێڤ، خەڵکی شاری دنپێرۆ لەبەردەم ئەگەری پەلاماری ڕووسیادان. زۆربەی دانیشتوانی شارەکە قسەکەری ڕەسەنی ڕووسین و خۆیان بە بەشێک لە کەڵتوری ڕووسی پێناسە دەکەن. ڕێکاردۆ مارکوێنا سەردانی شارەکەی کردووە بۆ ئەوەی پێمان بڵێ بۆ ئەوان گرژیەکان چ واتایەکی هەیە. Dnipro bajarê herî dawî yê Ukrayna ye berî herêmê Donetsk, Luhansk ku di sala 2014 û 2015 de bû cihê serhildana raperîneka cudaxwaz ku ji layê Rûsya ve piştevanî lê dihate kirin. Li vî bajêrî ku bihra pitir ya xelkî bi rûsî diaxivin, gelek şervanên li dijî cudaxwazan şer dikirîn hene ku bi şêweyekê dudilî li vê rewşê dinêrin. Eşkere ye ku em nerehetîn. Me berê jî ev rê derbas kiribû. Min heta sala 2016 şer kir. Ez sekvan im. Ez dizanim şer çi ye. Em ê vê jî derbas bikîn. Ziyanên şerê ku bi hezaran qurbanî li dîv xwe hêlayn, nûke metirsî heye dubare bîteve. Lê li vê rê bêdengiyek heye. Eger xuya nearam jî bît. Di gel hindê ku gelek kes hene hîvî dikin ku hêrişkirina Moskow nebîde rastî. Zêdebarî wê bajêr amadekariyên xwe bo rewşa herî xirabtir diket. Cihên xweparastinên serdemê Sovyet amade diket. Yên ku ji bo parastina hewlatiyan ji hêrişên NATO hatine dirustkirin. Ev stargeh her tim amade ye, em bi berdewamî borî, elektrîk, av û her tiştê ku pêwîst be ji bo vehewandina mirovan em diceribînîn. Lê bajêr digel hebûna gefên şerî, çalakiyên xwe yên asayî berdewam diket. Hunermendên şano opera li bajêrî xwe êk rojî karê xwe nerawestandîne, sereray bêzariya hebûna şerekî ku li ber derî ye. Geleke bi zehmet e, gelek Ukraynî hene ku xizm û hevalên wan li Rûsyayê ne, lê rewş bi vî rengî pêş ketiye, em hînê vê êşê bûne û em digel dijin. Girjiya li ser komkirina leşkerê Rûsya li ser sinûrê Ukraynaya ku bi mehan berdewam dikir, nûke gehiştiye wê xalê ku hemî çaverêy derkeftina şerekî ne û jiyana xwe bi şêweyekî asayî derbas dikin. Peyvdara Koşka Spî Jen Psaki got Rêveberiya Amerîka ji dibistanan daxwaz dike ku pêgir bin bi pîvanên saxlemiyê, lê her wiha got dibistanan bi xwe jî maf heye çawa pîvanên bikaranîna maskan cîbicî bikin. Axaftinên Psaki tên di demekê de ku hakimê wîlayeta New Jersey ragihand ew ê ji meha bê û şûn ve biryara Bikaranîna neçar ya maskan li dibistanên wîlayetê rake û ku gaveke mezin e ber bi vegera ser jiyana normal piştî belavbûna cureya Omicron kêm bûye. Hakimê Demokrat Phil Murphy roja Duşemê ragihand ku ew ê bikaranîna neçar ya maskan roja heftê Adarê were rakirin lê dibistan dikarin bi awayekî tekane daxwaza bikaranîna maskan bikin. New Jersey yek ji 12 wîlayetên Amerîkî ye ku bikaranîna maskan li dibistanên wê neçar e û Murphy di vê derbarê de rastî fişara komariyan û hin xwediyên zarokan hat ku dixwazin vê biryarê ji nav bibin. شارەکانی کەنەدا بە تۆرەنتۆ ناوەندی داراییشەوە. ڕووبەڕووی نائارامیی و بیزاری دەربڕین بوون بەهۆی خۆپیشاندانەکانی دژ بە فەرمانی دەرزی کوتان کە لە ئۆتاوای پایتەختەوە دەستی پێکرد کە ئەمەیش ترسی پێکدادانان لەگەڵ خۆپیشاندانی دژ بە خۆپیشاندەران زۆرتر دەکات. پۆلیسی کەنەدی دەڵێت خۆپێشاندانەکان کە بە باشی رێکخراون تا ڕادەیەک پشتیان بە یارمەتی دارایی لە هاوسۆزانیانەوە لە ئەمەریکا بەستووە. Xwepîşandanên li ser biryara vaksînkirina naçarî ya dijî vayrusa korona seranserî bajarên mezin ên Keneda û ji wan a Ottawa ya paytext bi xwe ve girt. Li destpêkê ev bizave ya nasyar bi karwanê azadiyê daxwaza şofêrên loriya bû bi taybet ew ên derbasî Amerîka dibin. Lê piştî demeka kurt bûne xwepîşandanên dijî pîvanên saxlemiya giştî û hikûmeta Serokwezîr Justin Trudeau. Ev e dema pitir ji heftiyeke navenda paytextê Keneda hatiye daxistin û hindek xwepîşander alayên konfederalî yan alayên naziya hildigirin û hindekên dî daxwaza hilweşandina hikûmetê dikin. Serokwezîrê Keneda bi tundî xwepîşandanên dijî wergirtina vaksînê şermizar kirin. Herwesa Serokê Bajarvaniya Ottawa xwepîşandan bi gef li ser ewlehiya civakî nav kir. Xwenîşandan bi awayekî bawernekirî wêrankar bûn û hêşta bandor li ser ewlehiya xelkî dike. Xelkî maf heye dengê xwe dijî siyaseta hikûmetê bilind bikin. Lê ez bawer dikim ku dem hatiye ew vegerine ve malên xwe û ser karên xwe. Ew dikarin li gel nûnerên deverên xwe di nava parlemanî de aloziyên xwe çareser bikin. Ev ê yekê astengî bo xelkê û kardariyan û selametiya giştî peyda kiriye. Li beramber van xwepîşandanan rûniştvanên bajêra gazinde ji dengê bilindê xurna otombîlan û şikandina penceran û torekirina wan li ser bikar înana demankê kirin û dirûşmên Vegerneve bo malên xwe hilgirtibûn. Polîsê Ottawa huşdarî da li ser belavbûna zêdetir ya vê arîşê û 150 polîs bo rêbirîbûna kirdarên neqanûnî belav kirin. Lê xwenîşanderan bo çeneka dî hene ew dibêjin ev e welatê azadiyê ye. Em ne li Çînê ne, em ne li Kuba ne, ev e welatê azadiyê ye. Ez li vêrê me da bêzariya du salan ya dijî kesên vaksîn wernegirtîn şermezar bikim. Nabê hinde kes bêrêziyê dijî kesên vaksîn wernegirtine bikin yan wan bitirsînin. Ew bi riya medya civakî wan bi berdewamî ditirsînin. Li Toronto karmendên saxlemiyê tevlî xwepîşandanên dijî wergirtina vaksîna bi xurtî bûn. Polîsê Kanada dibêjit ev xwepîşandanên rêkxistî hevsoziyê ji Amerîka werdigirin. Serokê berê yê Amerîka Donald Trump di daxuyaniyekê de piştgiriya xwe bo xwepîşandanên şofêrên Kanada diyar kiribû. Min alaya Trump hilgirtiye ji ber ku me pêtivî bi alîkariya Amerîka heye. Ez bawer dikim ku Biden weko Trudeau xirab e. Ew weko me berxwedanê ji bo azadiyê dikin. Ez hej Amerîka dikim û ez hej Trump dikim. Ewî gelek bo Amerîka kir û ez dixwazim vegerî te ve. Hindek komariyên Amerîka wekû fermandarê wîlayeta Florîda Ron DeSantis biryara lêkolînê li ser daxistina malperê GoFundMe kir. Ku ev malpere diravî û piştgiriyê bo şofêrên Keneda kom dikit û got, Ev e zêdegaviye bi ser xizmeta ew malpere pêşkêş diket. Malperê GoFundMe derfeta du heftiyan da bêşkeran da parê xwe careka dî vegerîneve yan ew dirave bo binyatên xêrxwaziyê wê bêne pexişkirin. Lê piştî daxistina malperî bi rojekê careka dî hate vekirin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Li bajarê Wanê hêzên ewlekariyê êrişî xwepêşandana pizîşkan kir û herî kêm heşt pizîşk girtin. Bi pêşengiya Yekîtiya Pizîşkên Tirk li tevahiya Tirkiyê xwebatkarên saxlemiyê ji ber mercên xirab dest bi grevan kirin. Li ser mijara van grevan endamên Sendîkaya Karmendên Saxlemiyê û Odeya Pizîşkên Wan û Hekariyê xwestin li ber avahiya Nexweşxaneya Herêmî ya Wanê xwepêşandanekê pêk bînin. Li hêzên ewlekariyê bi sedema biryara qedexekirina xwepêşandanan ya Waliyê Wanê destûr nedan pizîşkan û rêvebirên Odeya Pizîşkan û Sandîkayê jî di nav de heşt pizîşk girtin. پەرلەمانی عێراق لە ڕۆژی دوشەممە شکستی هێنا لە بەستنی دانیشتنێک بۆ دەنگدان لەسەر هەڵبژاردنی سەرۆککۆمارێکی نوێ بۆ عێراق. پەیامنێرمان دڵشاد ئەنوەر لە ناوچەی گەرمیانی هەرێمی کوردستانەوە ڕاستەوخۆ لە ڕێگای سکایپەوە لەگەڵماندایە. دڵشاد دەکرێت بە بینەرانمان بڵێن چی نوێ لەو بارەوە هەیە و ئایا کاتێک دیاری کراوە؟ کەی بگەڕێنەوە بۆ پەرلەمان؟ بەڵێ دیارە وەک ئاگادارن کە لە دانیشتنی ڕۆژی حەوتی مانگی پەرلەمانی عێراق نیسابی یاسایی تەواو نەبوو، هەموو زۆربەی هێزە گەورەکان بایکۆتی دانیشتنەکەی پەرلەمانی عێراقیان کرد. ئەمڕۆش لە پێشهاتێکی چاوەڕوان نەکراوە سەرۆکایەتی پەرلەمانی عێراق بڕیاریدا جارێکی تر دەرگای خۆکاندیدکردنەوە بۆ پۆستی سەرۆککۆماری عێراق بکرێتەوە. دیارە کردنەوەی دەرگای خۆکاندیدکردن بۆ پۆستی سەرۆککۆماری عێراق بەلای شارەزایانی بواری یاساییەوە بڕیارێکی نایاساییە و پێشێلکردنی دەستوورە، بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا پەرلەمانی عێراق ئەو کاری کردووە و لە سبەینێوە چوارشەممە تا ڕۆژی هەینی ئەوانەی کە جارێکی تر خۆیان بۆ پۆستی سەرۆککۆماری عێراق کاندید دەکەنەوە ئەتوانن ناو و داواکاری پێشکەش بکەن و بەپێی زانیاریەکانی ئێمە. بەس چ هۆکارێک هەیە بۆ ئەو درێژکردنەوەی بۆ ماوەی سێ ڕۆژ و تا چەند پەیوەندی بەوە هەیە گوایە نیچیرڤان بارزانی بریارە کاندید بکرێت یا یاخود یەکلاکردنەوەی کێشەی هۆشیار زێباری؟ بەڵێ دیارە نوێکردنەوەی دوویان دووبارەکردنەوەی دەرگای خۆکاندیدکردن بۆ پۆستی سەرۆک کۆماری عێراق لەلایەن پەرلەمانی عێراقەوە کۆمەڵە خوێندنەوەی بۆ کرد، یەکێ لەو خوێندنەوانە ئەوەیە کە سەدر و لەگەڵ حەلبوسی ڕێککەوتوون لەسەرەوەی شانسێکی تر بدەن بە پارتی دیموکراتی کوردستان بۆی کاندیدێکی تر پێشکەش بە پێشکەش بە پەرلەمان بکات بۆ سەرۆکایەتی کۆمار دوای ئەوەی کە لەلایەن دادگای ئیتیحادیەوە خۆکاندیدکردنی هۆشیار زێباری ڕاگیرا. لە ئێستادا کۆمەڵێک سیناریۆ لە ئارادایە. سیناریۆیەک ئەوەیە کە هەندێک دەوترێت ڕەنگە پارتی دیموکراتی کوردستان لە ماوەی بەرواری دیاریکراودا هەوڵ بدرێت بۆ ئەوەی ئەو تۆمەتانەی لەسەر هۆشیار زێباریە بەرائەتی بسەلمێنرێ و دەرگای خۆکاندیدکردنی بۆ بکرێتەوە، ئەمە تۆزێک بەلای چاودێرانەوە قورسە، بەڵام لە ئێستادا پارتی دیموکراتی کوردستان لە گفتوگۆدان، دەوترێت لە حاڵەتی ئەو زانیارانەی کە هەیە لە حاڵەتی کاندید نەکردنی هۆشیار زێباریە لە ئێستادا ناوی هەریەک لە فازڵ میرانی و بە دەرەجەی یەک دکتۆر فواد حسێن تیە. دیارە پۆستی سەرۆک کۆمار لە نێوان یەکێتی و پارتیا بووەتە جۆرێک لە تەحەدا و تەحەداکاری، بووەتە جۆرێک لە ڕقی سیاسی. یەکێتی نیشتیمانی کوردستان پێی وایە کە گەر بەرهەم ساڵح بکشێنێتەوە لە کاندیدکردن، ئەمە ئەمەی کە ئەیکا لەگەڵ پارتیا شەڕی ئیرادەیە. پارتیش پێی وایە لە هەڵبژاردنی پێشووی سەرۆکایەتی کۆمارە لە پەرلەمانی عێراقا فواد حسێن شکستی بەرامبەر بە بەرهەم ساڵح هێناوە، ئەبێت کارێک بکا کە قەرەبووی ئەو شکستە بکاتەوە لە ڕێگەی بردنی سەرۆک کۆمارەوە. بۆیە هەموو ئاماژەکان بۆ ئەوە ئەچن کە مەوزوعی سەرۆک کۆمار لە نێوان یەکێتی و پارتیا بگاتە بنبەست و هەردوولایان بە کاندیدی جیاوە بچنە مونافسەکەوە. لێرەدا ڕۆڵی حکوومەتی هەرێمی کوردستان، سەرۆکی هەرێم، سەرۆکی حکوومەت، پەرلەمانی هەرێمی کوردستان چییە؟ چونکە تەنها ئەوەی کە دەبینرێ و دەبستێت تەنها ڕۆڵی مەسعود بارزانییە لە کاتێکدا هیچ پۆستێکی حکوومی نییە. ئەمەی کە ئێستا لە عێراقا لە ئارادایە پەیوەندی بە ڕۆڵی سەرۆکی هەرێم و سەرۆکی حکوومەت و پەرلەمانەوە نییە، لەبەرئەوە ئەمە ڕەبتی بە کێشەی نێوان لایەنە سیاسییەکانەوە هەیە لەسەر پێکهێنانی حکوومەت. مەسعود بارزانی وەکو سەرۆکی پارتی دیموکراتی کوردستان بەشێکە لەو سەفقە سیاسیانە، بەشێکە لەو با بڵێن دانوستانە سیاسیانەی کە لە عێراقا هەیە. بافڵ تاڵەبانی وەکو هاوسەرۆکی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لە بەغایە و هەوڵ دانوستانەکە لەگەڵ لایەنە عێراقیەکان بۆ بەرهەم ساڵح. واتە ئەمەی کە هەیە ململانێی نێوان لایەنە سیاسیەکانی عێراقە لەسەر سەرۆک کۆمار و چۆنێتی پێکهێنانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان. قەزیەکە ڕەبتی بە ناوخۆی هەرێمی کوردستانەوە نییە وەکو دام تا دامەزراوە نیشتیمانەکان تەداخولی تیا بکەن، بەڵام لە ڕوانگەیەکەوە پەیوەندی بە ئەکرێ لە ناوەندە ئەکە با بڵێین دامەزراوە ڕەسمیەکانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان تەداخولی تیا بکەن، ئەگەر ئەم دانوستانە ببێتە هۆی تێکچوونی ناوخۆی هەرێمی کوردستان، ببێتە هۆی ناکۆکی و گواستنەوە ململانێکان بۆ ناوخۆی هەرێمی کوردستان کە بێگومان ئەمەش لە داهاتووە ڕووەدا. هیچ چاوەڕوانی دەکرێت هاوپەیمانییەکان گۆڕانی بەسەردا بێت، چ پارتی لەگەڵ لایەنە عەرەبییەکان و یاخود پارتی و یەکێتی یا یەکێتی و لایەنەکانی تر؟ هەتاکو ئێستا کە قسەی تیاکەین تام چرکە ساتە دۆخی عێراق چەقی بەستووە، دەوترێت تاکو ئێستا سەدر مل نادات کە مالکی بەشداری پێ بکات لە حکوومەتەکەیە و هەندێک باس لەوە ئەکەن چاودێران کە ڕەنگە سەدر ئەگەر بێت و با بڵێین شکست بێنێت لە دانوستانەکان و هەوڵدان بۆ بردنی پۆستەکانی حکوومەت ڕەنگە دواجار ڕێگەی معارەزەبوون یاخود ئۆپۆزسیۆن بوون هەڵبژێرێ، بەڵام تاکو ئێستا دۆخی عێراق چەقی بەستووە، ناکۆکی نێوان شیعەکان بەردەوامی هەیە و ناکۆکی نێوان یەکێتی و پارتیش تا ئێستا لەسەر پۆستی سەرۆککۆماری عێراق چەقی بەستووە، ئەگەرچی یەکێتی و پارتی لە کۆبوونەوان هەریەکێ و بەجیا، بەڵام پێ ناچێت لەسەر ئەم پۆستانە بگەنە ڕێککەوتن. دڵشاد ئەنوەر، پەیامنێرمان لە گەرمیانی هەرێمی کوردستانەوە، زۆر زۆر سپاس. زۆر سپاس بۆ ئێوەش. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. Ji dema kontrolkirina Efxanistanê di meha tebaxa borî de Talîbanê bendên tund li ser keç û jinan sepandine û ew neçar bûne ku dest ji xwendin û kar û hêvî û xewnên xwe berdin. Lê grûpeke navnetewî hewl dide alîkariya wan bike. Piştî ku Talîban di sala 2021 an de Efxanistanê bi dest xist û hêzên Amerîkî û navnetewî di rewşekî aloz de ji wir derketin, jiyana jin û keçên Efxanî guherî. Talîban dibistanên duyemîn bo keçan girt û qedexeyên din danî li ser jinan ku di nav de mafê karkirinê jî heye. Women have been told that they cannot return to work or travel in public. Ji jinan re hat gotin ku ew êdî nikarin herin ser karên xwe, ger zilamek li cem wan tune be. Keçên ji temenê donzdeh mezintir jî nikarin herin dibistanê. Ew tenê dihêlin ku keç û jinên ku li zanîngehê perwerdehiya xwe didomînin berdewam bikin. Lê divê ew jî serê xwe bi laçikekî reş bigirin. Her wiha polên keç û kuran jî hatiye cudakirin. Niha jin bi tenê bi karên malê xwe re mijûl in, tenê çalakiya jinan ev e ku herin dikanan tişta bikirin û seredana xizmên xwe bikin. I'm in touch with our Women for. Ez bi beşdervanên rêxistina Women for Women International re têkildar im ji vegera Talîban û kontrolkirina wê ya Afganistanê vir ve. Ew hemû pir metirsîdar in. Women for Women International grûpa rêxistinekî sivîl e li Afganistanê. Armanca rêxistin parastina mafên jin û keçan e. Rêxistin ofîsên xwe di meha yekê ya vê salê de dîsa vekir. Di bernameyên rêxistinê de dersên aborî û ekonomiya malê jî hene. Stipend. Her wiha di dawiya her mehê de em pereyekî bi qasî deh dolaran didin bo beşdervanan ku ew dibe hezar pereya Afganî. Bi vî awayî em alîkariya beşdervanan dikin. Arûzû Sedat hêvî dike ku qedexeyên ku li ser jin û keçên Afxanistanê hatine danîn vê di demekê nêz de sist be. Rûken Işik, Dengê Amerîka, Washington. فێستیڤاڵی ڕۆناکی ساڵانەی کۆبنهاگن بەو هەموو دامەزراویەی ڕووناکی لە ئەوروپا پێشوازیەکی کۆتایی بۆ تاریکی زستانی وڵاتانی باکووری ئەوروپا و ئەتلەنتیک دێنی. ئەو کارانەی لەلایەن هونەرمەندانی جیهانەوە پێشان دەدرێن باس لە پەتای کۆرۆنا دەکەن و کاریگەری ئێمەی مرۆڤ لەسەر سروشت وەک هونەرمەندی فەرەنساوی فرانسوا کوێغۆ کارهینانەوەی بە بەکارهینانەوەی پلاستیکی فڕێدراو باڵندەیەکی یانزە مەتری دروست کردووە کە ئاسمان ڕووناک دەکاتەوە. ڕێکخەرانی ڤێستیڤاڵەکە وا پێشبینی دەکەن خەڵکێکی زۆرتر تا ساڵی پێشوو بەشداری بکەن بەو هۆیەی هێوەنکردنەوەی سنووردارکردنی لەبارەی پەتاکەوە. Berê canî tu zanî ev hunera bi bi ronahiyê gelek pêş ketiye di van demên dawî de yanî te caran çira nebûn xelk jiyana xwe pê biqedîne yanî. Vay se. Bernameya Kurd Connection vir bi dawî hat her şad û bextewer bin. Bimîne xweş.